Silav hevamlı hevîdarim hûn başin îro jî em ê bernameyekê çê bikin lê ez ê zêde behsa meseleya doza narînê nekim ji ber ku tu pêşketinekî ciddî tune ye. Ew kesê ku dibêje min narîn xistiye torbe biriye ve şartî ew hate girtin. Wekî din ap heta niha hê jî îtiraf nekiriye. Yani suçbariyan qebûl nake. Êdî di vê meselê de kî bîye sebebê kuştina narînê hê nediyare. Ji ber vê yekê rojeva me cuda ye. Dewleta Tirkiye hê jî bombebarana xwe ya li ser deverên cudayê Kurdistanê didomîne. Dewleta Tirkiye dîsa zarokên Kurdan dikuje, dayîkên Kurdan dikuje. Yani rojeva aydê Kurd û Kurdistanê gelekî cuda ye dewam dike. Yani meseleya narînê ji xwe re bikartînin ew doh jî min ji we re baskir bû. Rojnamevanê dewleta Tirkiye, sazî û dezgehên çapemeniyê yên Tirkiye çiqas hêsrên sexte bibarînin jî, hestên sexte nîşan bidin jî rojeva me ji xwe diyar e. Hêzên dewleta Tirkiye îro dîsa êrişê Maxmûrê kirin, malek wêran kirin, serûbin kirin, têde sê dayîk birîndar bûn. Baş e ku zarok li wê derê tune bûn. Eger zarok hebiyana bi sedan zarokê Maxmûrê hemî dihatin kuştin, dihatin qetilkirin ji aliyê hêzên dewleta Tirkiye ve. Ama ew çapemeniya wan ku hêsrên sexte ên tîmsahî dibarîne dîsa bêdengên dîsa ew ê pesnê dewleta xwe bidana bigotana dewleta me êriş kir ser terorîstan. Di çavê wan de milletê Kurd û Kurdistanê potansiyel terorîst e. Zarokên Kurdistanî di çavê wan de terorîst in çünkü sibê wextê mezin bin dikarin dawa mafê xwe yê netewî bikin. Dayîkên Kurdistanî di çavê wan de terorîst in ji ber ku bûne sebebê weldandina zarokan ku ew ê dîsa heqê vî milletî bixwazin, heqê rewa. Yani derdê me besê me ye ji ber vê yekê doza narînê em hinekî navber bidinê. Tabii ki meseleyekî mühim e. Yani ê min ev 2 hefteyê eger heval bikevin nava vîdeoyê min ên berê temaşe bikin ji destpêkê ve ez dibêjim doza narînê bû sebeb ku tekîliyekî qirêj ya dewleta Tirkiye çete û Hizbul Kontra derkeve holê. Yani AKP, MHP, Hizbul Kontra dewletek paralel avakirine di nava dewleta Tirkiye'de. Sibê dusbe eger li hemberî wan serhildanek çê bibe yan tiştek nêzê dar bê çê bibe ew xwe amade dikin. Navenda wan jî Bakurê Kurdistanê ye gundên weke Tavşantepe ji xwe re bikartînin weke navend. Em hemî gundiyên Tavşantepe sûcbar nakin. Di nava wan de elbet welatperêz hene bi taybetî jinê wan muheqeq rastiyê dibînin. Mesela di hilbijartinê borî de bi qasî 35 deng derketine ji Dem Partiye re. Ez dibînim yani ez hîs dikim ku jinên vî gundî dengê xwe dane Dem Partiye ji xwe ew jî dibin zulmê dane ez wisa dibînim û çend ciwanên welatperêz hene elbet li vî gundî. Ama însanên emrê wan li jor ê li vî gundî hem di kuştina narînê de şîrêgê sûçin wisa xuya dike û hem jî di meseleya welatperêziyê de jî pir nebaş in. Ama merov heta ku sûç nê tespîtkirin merov însana sûcbar neke baş e. Yani ew îddiayên ku dibêjin ap bi bûka xwe re biye bi jina birayê xwe tişmiştî wisa merov nekeve navê baştir e. Nexweş e yani. Yani sûç çi dibe bila bibe sûç qas giran dibe bila bibe merov sûcbariyê din li xelkê bar neke baş dibe. Çünkü têda meseleyên qirêj hene. Yani merov dikare eger derkeve holê ku çek û sîleh hatine definkirin li gund binaxkirin û gule hatibin peyda kirin ev çek û sîleh ji alî kî ve hatibin dayîn merov wana dikare îspat bike û sûcbar bike û ji wan bixwaze ka bi kîjan armancî axwaz çek û sîleh hilanîne yan jî kî daye wan. Hevan no. Em hinekî wan meselên teknîkî hal bikin yani di doza narînê de wisa pêşketinekî pir ciddî tune eger çê bibe elbet em ê agahî bidin we. Niha li dohekê pêşketinekî çawa çêbiye li dohekê
sebebi nayzanin ama bavekî lê xisiye kurê xwe kuştiye. Kurê wî jî efserekî di nava pedekê de ye. Li gorî agahiyê nûçeya Rojnûsê berdevkê polîsên Duhokê Hemend Silêman bi daxuyaniyekê ragihand derengiya şeva borî li navenda bajarê Duhokê bavekî kurê xwe kuştiye. Hate gotin piştî polîs gihîştiye ciyê bûyerê kesê sucbar hatiye binçavkirin. Tabii em nizanin wî lê xisiye wî lê nexisiye em hê jî nizanin. Ama bav divê min lê xisiye. Hate diyarkirin di derbarê bûyerê de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Sedemê bûyerê heta niha jî nayzanin. Li aliyeden li gorî agahiyên ku bi dest ketine kesê di bûyerê de hatiye kuştin di nava hêzên pedekê de jî digire. Efserê jî wezîfeya wî. Yani fermandarekî ye li gorî xwe. Li Sudanê bûyerên pir ecêb çêdibin. Terorîzm li wê derê pêş dikeve. Tora doktoran ya Sudanê ragihand ku li bajarê Senner ê li bajûr Rojhilatê Sudanê li Afrikayê li bazarekî de encama êrişên hêzên paramîlîter de herî kêm 21 kes mirin. Ev nûçiya do ye zêdeyê 7 kes jî birîndar bûn. Tora doktoran weke berpirsyarê êrişê îşaret bi hêzên piştevaniya lezgîn kir. Navê wê HPL. Dibin fermandariya General Muhammed Hamdan Daglo da ye li dijî artêşa General Abdülfettah El Burhan şer dike. Di nava me Hatebexê de jî êrişekê hêza paramîlîter a li vî bajarê de herî kêm 8 kes hatibûn kuştin. Ya çiqa zû bi zû însan hebû dikuşiyan. 8 kes. Bi spor dibêjin şervanên Sudanî gelek sûçên di asta sûçê li dij mirovahiyê de dikin. Ji ber şerê navxweyî divan 10,000 divan salên dawiyê de 10,000 însan li Sudanê hatine kuştin. Bi nesaziya vî welatê jî xirab biye ji ber şerê navxweyî. Dîsal gor netên wek bî zêdeyî 10 milyon mirov ji cîwarê xwe bûne ji ber vê krîzê. Ûnha jî birçîbûn xela heye li Sudanê. Şerê navxweyî ye. Hemî ji ber îxtidarê ye. Hemî ji ber menfaetên aborî ne. Ka mirovê min werin ser hukm bikaribin menfaetê aborî bi dest bixin. Wî rojî min tiştekî xwend li derekî de di agahiyên dîrokî de ez şok bûm. Yani tê bîra we di va em jê re dibêjin bazirganiya sêgoşe. Wextê ku Ewropî diçin Amerîkayê keşif dikin, tên ji Afrikayê însanan dibin weke kole li Amerîkayê didin xebitandinê beleş. Qismekî wan di rêdan tê kuştin, zulmekî pir mezin çêdibe. Lê bawer dikim di rojnameyên Ewropayê de hatibû nivîsandin beriya 100 salan dibêjin rêvebirên dewletên Afrikî ew kes kom kirine pêşkêşî Ewropîyan kirine. Yani Ewropî neçûne nava kolanê mirovên Afrikî nerevandine ji xwe re nekirine kole nebirine Amerîkayê. Çete rêvebirên dewletên Afrikayê ku wê demê jî ew dibin hukmê Ewropîyan da bûn, ew weke çete mirovan direvînin, berhev dikin û difroşin Ewropîyan. Yani mirovê xwe difroşin. Xıyanet e. Yani ê ku xıyanet li xwe kirine rêvebirên dewletên Afrikî wê demê ne. Yani ew jî koloniyên Ewropî bûn lê belê serokên eşîretan e. Axa û begên ê wê derê ne. Yani wê demê şok bûbûn. Yani Ewropî gotibûn em naçin kole bi zor nayînin. Ew difroşin me mirovên xwe em. Ya. Ha, çiqas rast e ew meseleyekî din e. Yani hûn dikarin lêkolîn bikin di arşîvan de heye. Mesela Sudanê wisa ye, ne tenê Sudan, gelek welatên Afrikayê bi vî şiklî ye. Şandeyeke Sûriyê di civînekî welatê Ereban de Hakan Fidan yani dewleta Tirkiye protesto kir, civîn terikand li ser vê nûçeyekê. Çima girînge ji ber ku divan demên dawiyê de dihate gotin ku tekîliya di navbera Sûriye û Tirkiye de ber bê başbûnê ve diçe, Sûriye xwenezê Tirkiye dike, dixwaze diyalog pêş bixe. Rusya navbenkariyê dike. Lê em dibînin ku ji van civînan diyar e ku tekîliya wan hê jî çênebiye. Di civîna Konseya Wezîrê Karê Derve yê Yekîtî Ereban de tam keliya ku Wezîrê Karê Derve yê dewleta Tirkiye Hakan Fidan da axivî şandeya Sûriye ji civînê derket. Piştî ku Wezîrê Karê Derve yên dewletên Ereban li hev civiyan, xalên ku nîqaş dikirin diyar kirin, civîna 162 a Konseya Wezîrên Karê Derve yê Yekîtî Ereban navenda wê li Qahîreyê
dest pêkir. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan jî tevlî civînê bû piştî 13 salan yanî ji sala 2011 vir ve cara yekemîne ku dewleta Tirkiye tevlî civînekî bi vî rengî ya Ereban dibe. Tabii çi karên wan heye di nava welatê Ereba de ew jî meseleyekî dine. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan tam dema ku daxî şandeya Sûriyeyê civîn terikand. Ev jî bala her kesî kişand. Piştî ku şandeya Sûriye civîn terikand di navbera endamê Yekîtî Ereban de nîqaşên li ser rola dewleta Tirkiye li Herêmê carekî din dest pê kir. Li netewên yekbûyî sûçên dewleta Tirkiye yên li Sûriye hate nîqaşkirin. Ev jî gelekî mühîm e ji bo Kurdan gelek mühîm e. Kan binêrin nûçeyek çawa ye. Li bajarê Cenevrê yê Swîsrê pêncû heftemîn civîna mafê mirovan ya Konseya Mafê Mirovan ya netewên yekbûyî pêk hat. Erê mesela nûçe jî daniye ser ekranê. Li vê nûçe ji kerema xwe re baş godar bikin. Komisyona lêpirsînê rapora xwe ya li ser Sûriyê pêşkêşî Konseyê kir. Di raporê de cihek berfireh ji êrişên dawî yên dewleta Tirkiye re hate veqetandin. Di raporê de hate destnîşankirin ku bi taybetî li herêmê dibin kontrola Tirkiye'de binpêkirinên giran ên mafê mirovan qewimîne. Sivîl bûne hedef, operasyonên askerî êrişên li dijî herêmên Kurdan zêde bûne. Di van êrişan de binehsaziyê herêmê hatiye rûxandin, serûbinkirin, gelê herêmê di nava rewşeke dijwar de hatiye îştin. Hate diyarkirin ku herêm gelek caran binçavkirinên keyfî, îşkence, talankirinê re rûbirû maye herêm. Êriş bûne sedemê mirina sivîlan. Li gorî raporê li herêmên ku bi piranî Kurd lê dijîn, êrişên komên ku dewleta Tirkiye destekê dide wan bûne sedema mirina sivîlan. Metirsiyekê ciddî, xeteriyekê ciddî ya ewlekariyê bi xwe re derxistiye holê van êrişan. Komisyona netewên yekbûyî diyar kir ku binpêkirinên bi vî rengî li dijî hiqûqa navdewletî bê îstiqrariyê li herêmê zêdetir dike. Di raporê de di derbarê êrişên Tirkiye'de ev agahî hatin parvekirin. Di encama van êrişan de li Rojavayê Kurdistanê av, çavkaniyên avê, sotemenî yani şewat, cî ku merû germayî jê digire, xizmetên din ên bingehîn li ser zêdetirî milyonek kesî hate qutkirin. Yani milyonekî kes ji elektrîkê, ji sotemeniyê, ji avê bê parman di encama êrişên dewleta Tirkiye'de. Ev terorîzmekî ciddî ye di qada navnetewî de, sûç e. Ev li netewên yekbûyî hatiye qebûlkirin ketiye raporan. Lê di raporan da cî digire ev tena serê xwe têr dike, elbet têr nake. Ev kiryar li dijî hiqûqa navdewletî dibêje komisyon. Her wiha di meha Golanê de ambulans hedef hatine girtin. Ev binpêkirina hiqûqa mirovî a navnetewî ye. Wezîfeyên netewên yekbûyî elbet diyarin ama nayne cî ji ber ku statûya Rojavayê Kurdistanê tune ye. û dewleta Tirkiye jî nayê sûcbarkirin di qada navnetewî de dernaxin pêşberî dadgehekî. Ji bo derkeve pêşberî dadgehekî divê Sûriye giliyê dewleta Tirkiye bike. Ama ji ber ku statûya Sûriye jî niha tam nediyar e, yani helbijartinên demokratîk pêk nehatine, hikûmet weke rewa nayê dîtin, ji ber vê yekê hinek tevlihevî heye. Tevlihevî tune be jî, yani hikûmeta Sûriye tam rewa be jî ez bawer nakim giliyê dewleta Tirkiye bike. Gilî bike jî ne ji ber herêmên Kurdan. Komisyona ku em behs dikin bang li her kesî kir ji bo bidawîkirina tundî, şîddeta li Sûriyê berpirsyariyê xwe bicih bînin. Ev komisyon yani bang li netewên yekbûyî dike, bang li dewleta dike. Na bang li kîjan dewleta dike? Dewletê ku bang li wan dike, dewletê ku netewên yekbûyî bi rêve dibin yan jî xwedî hukmin li ser netewên yekbûyî Amerika, Rusya, Çîn, İngiltere, Fransa ne. Ya hemî jî li herêmê ne, li Sûriye ne, bi xwe dibin şahidên êrişên dewleta Tirkiye. İngiltere, Fransa, Amerika, Rusya, em behsa Çînê nekin, bi xwe rê didin dewleta Tirkiye êriş bike ser Sûriye, êriş bike ser herêmên Rojavayê Kurdistanê. Yani em ji bo em vê durûtiye re çi bêjin? Yani çawa mirov dikare qebûl bike?
ev manşeta xwe de me gotiye sekbav no ez vê gotinê hez dikim. Yek ji gotinê kurmancî ku ez jî hez dikim ew e sekbav no. Yani serhedî çi dibêjin kûçikbav. Serhedî dibêjin kûçikbav. He. Dikeve çarçoveyê heqareta li heywanan nizanim. Nizanim. Ji ber ku ew ji xwe re dibêjin em ji nesla kûçik hatine ji ber vê yekê em destûr didin xwe ku em ji wan re bêjin sekbav. Yani kûçikbav ji ber ku ew bi xwe dibêjin em ji nesla kûçikin. Me şîrê kûçik mijiyane, em ji Asya navîn hatine heta vê derê, em ji dewla kûçikin dibêjin. Yani ew bi xwe dibêjin. Yani em îddiayekî wisa nakin. Gurêboz e, gurêboz e navî, gurêboz e, kûçik e yani. İşaretê kûçik bikin falan bêvan. Diye problem o ne ama heqê me Kurdan heye, em ji we re bêjin bes hemû çi ji me dixwazin ya. Hûn çima diewtên me, hûn çima êrişê me dikin, hûn çima êrişê ser Maxmurê dikin. Ha nûçiya di dorê de ez têm. Di êrişa ser Maxmurê de dîsa sê dayîkê me birîndar bûne. Hûn çi dixwazin ji vî gelê? Hûn çima êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dikin? Li Kurdekî li Kurd re dunyayê hebe hûn êriş dikin serê. Çi ye ev xwesa sextekariya we ya barandira hêsran? Çi ye ev 21 roje hûn qaşo digirên ji bo narînê? Hûn ew qas însanin. Rojnamevanên Tirk, ên çapemeniya Tirkiye, spîkerên çapemeniya Tirkiye hûn ew qas însanin. Yani hestê we yê dayîkbûnê, hestê we yê baftiyê, hestê we yê însaniyetê ew qas nihat hereketê de ye. Ka hinek bigirên ji bo Rojava. Hûn zanin rola çapemeniyê çi qas muhîm e di jiyanê de. Ez pêşî nûçiya Maxmurê bixwînim, ez dixwazim basa rola çapemeniyê bikim li ser bandora çapemeniyê. Yani tesîra çapemeniyê li ser civakan. Çi qas muhîm e. Di êrişa li ser Maxmurê de sê dayîk birîndar bûn. Beriya ku behsa Maxmurê bikim li gorî nûçiya Rojnûsê balafirên şeriyên dewleta Tirkiye duh danê sibê gundên Sûriyê Enzê Kîrmesûyê yên bi narê Qandîlê dixwasî 10 caran bombe kirin. Çapemeniya Tirk pesnê artêşa xwe dide, artêşa ku jêr. Di êrişa ser Maxmurê de sê dayîk birîndar bûn, rewşa dayîkekî gelekî giran e. Erê wele. Ez yani em hêvî dikin ku li wê derê ha di van saetan de dron hêjî digerin serserê Maxmurê. Ka çapemeniya dewleta Tirkiye, ka ew kesên ku hêsir dibarînin ji bo narînê. Balafirek bê miroviya dewleta Tirkiye saet vê êvarê di hevdan de bêje 5 deqe derbastibû ji hevdan. Malekî li waregeha penaberan ya Maxmurê bombebaran kir. Li gorî agahiyên ji nûçegihanê herêmê hatiye wergirtin, Rojnûs dibêje. Di encama êrişa Hovane de sê dayîkên bi navê Gulê Özek, Edîbe Paksoy, Ezîme Kabul ji ber deng û ji ber hêza Gulêya Balafirê bi bandor bûne. Li gorî agahiyên hatine stendin rewşa dayîkekî gelekî xirab e niha li nexweşxanê tê tedavî kirin. Xelkê Maxmurê li ber derê nexweşxanê niha rawestiyaye û dîsa di nava tirs û panîkê de ye ku dewleta Tirkiye bombeyên din bibarîne nîvê şevê li ser serê wan. Heta niha pir cara kirine. Ev kesên ku hatine li Maxmurê bicih bûne beriya niha li Ertûşê bûn, li Nînoyevayê bûn, kampên cuda ji bo wan hat amadekirin. Hemî mağdûrên terorîzma dewleta Tirkiye yên salê nodî ne. Bi tevî jin û zarokan ve hatin dor bi dor li nava wan zeviya, li nava wan zinaran, di nava wan dûpişk û mera da bicih bûn û gelek însan li wê derê jiyana xwe ji destan, tîman, birçîman, mal û milkê xwe cî de hîştin, zeviyê xwe cî de hîştin, dewlemendiyê xwe cî de hîştin. Tenê tiştek bi xwe re anîn, rûmeta xwe bi xwe re anîn. û çûn li kampek netewek bî ji wan re ava kir, li wê derê bicih bûn, ev bi qasî 30 salê jî li wê kampê bicih bûne.
av anine jiyanek avakirine ji xwe re diçin hewlêrê dixebitin, Bexdayê dixebitin, deverên cuda dixebitin, Daişê êriş kir ser wan. Dîsa hêzên ku çûn ew parastin gerîla bûn. Tu hêzekî ne hêza Iraqê ne pêşmergel wê derê neman. Bi xwe parastin. Îjar zarokê wan di nava gerîla de ne û xizmin, eqreban e. Îja dewleta Tirkiye ev terorîzma xwe ya salê nodî nîvco hiştiye niha li ser serê wan pêktîne. Tabi ew zarokê ku li Mexmûrê mezin bûne niha 30 salî ne tu cara neçûne Bakurê Kurdistanê, neçûne Tirkiye. Yani mağdurin, bi her awayî mağdurin. Merov tenê ji ber Mexmûrê dikare dewleta Tirkiye bide mehkemeyan. Niha piştî balafirê jî îja tam di dema êrişê de kî li wê derê bîye binêrin. Ekibên Netewiyek bî. Ekibên Netewiyek bî li wê derê bîye. Dema şandeya Iraq û şande yan heyeta Netewiyek bî ji bo çêkirina nasnameya kartên erzaq û ji bo jmartêna hêjmara nüfusa li wê derê tam li waregehê bûn, di wê demê de bombebaran pêk hatiye. Dewleta Tirkiye carekê din rûyê xwe qirêj, rûyê xwe qetîl nîşan da û her wiha bi vê bombebaranê îja rastiya xwe nîşanê ekîba Netewiyek bî jî daye. Tabii tiştek ji destî wê ekîbê nayê. Hêzên dewleta Iraqê bi xwe yani dewleta Iraqê bi xwe di nava hevkariyê de ye. Ma çi bike? Çi ji destê heyetê tê? Yani tam tiyatroyekî pir ecêb dimeşînin. Bi vî şeklî niha mabesa rola çapemeniyê dikir. Hûn zanin îro dewleta Tirkiye eger bi hêsanî dikare êrişê ser heremên Kurdistanê bike, di vê derê de rola çapemeniya Tirk gelek bi tesîr e. Çapemenî bixwaze di nava 24 saatan de dikare civakê amade bike. Dikare heqî û neheqiyê dayîne holê, rastiyê dayîne holê, aynen di mesela narînê de. Mesela eger medya civakî nebiya, çapemenî nebiya, meseleya narînê dibû weke qezayekî li gund kesekî nedibîst, belkî bi qasî hezar kesên li herêmê bibîstana ew qas. Ama temamê Bakurê Kurdistanê û Tirkiye bihîst. Hatta kesên derveyê Tirkiye jî ev bûye bihîst. Çi bû? Zextekî zêde li dewletê kirin, dewlet mecbûr ma çûket nava lêgerinê ew kesên ku qaşo niha em nizanin hêjî sûcbarin di mesela narînê de hatin girtin. Mecbûrî dewlet ket nava hereketê. Îjar çapemeniya Tirkiye eger zextê bide ser dewleta xwe şik û gumana we tune be ku êrişên xwe li ser Kurdan dide seknandin. Eger çapemenî bixwaze bikeve dewrê zextê li hikûmeta xwe bike û hemû mafên Netewiyê Kurdan were naskirin. Civaka Tirkiye wê were perwerdekirin. Yani ew ê hinekî zêdetir serwext bibin ji ber dewdoza Kurd û Kurdistanê. Ji ber vê yekê niha çapemenî wextê bi mantiqa dewleta xwe tevgere, mantiqekî şovînîst, mantiqekî nijadperest wextê tevgere, civaka Tirkiye sor dike. Dewlet li gorî civakê tev digere. Civak li gorî dewletê tev digere. Hemî rol, hemî ew hêz, quweta guherandinê di destê çapemeniyê û medya sosyal de ye. Îja destê we de ye jî. Mesela hûn bixwazin kesê ku li me temaşe dikin, kesê ku heşîr neşîrin bi vê medya sosyal re pir dikarin êrişên dewleta Tirkiye şermezar bikin. Ez zanim hûn li Bakurê Kurdistanê ne, li Tirkiye ne, li bajarên cuda ne, ez zanim hûn ê bibêjin erê hûn li Ewropayê ne, kêfa welciyê hûn dikarin dengê xwe derxin. Lê tiştê ku hûn li dij disekinin, hereketa ku hûn dikevin navê qanûnî ye. Yani heqê we heye bi rêyên qanûnî hûn ji dewleta Tirkiye re bibêjin bi baca me, bi perê me êriş neke ser heremekê din. Welew ku hûn Kurd nebin jî. Hûn Kurd nebin ji min fehm nakin. Pir tiştekî bi êşe hûn zanin çawa bi êşe. Mesela ez zana Kurdî bi were daxivim. Çi qas heyf e tenê Kurd li min temaşe dikin. Mesela zimanê Tirkî erebî ne wisa ye.
Türkiye ki vakti vaşanaki YouTube yani televizyonda dağıfı ne tane Türk hemmi kesin ku Türkiye dağıfın dikaran le temaşa bikin jef fahm bikin. Yani dikevin min tesir evi. Eme kurmancıya me zmanê me ji ber ku zextekî pir zêde li ser heye tenê Kurd û belkî çend dostên Ewropî ku piştre Kurdî fêrbûne karibin ji me fehm bikin. Yani di nava we de belkî yek Ewropiyekî ya heye ya tune. Çend dostê me Latin Amerîkî jî hene ji me fehm dikin. Ama Tirkiyên ku fêrî Kurdî bûne pir kêm e. Ya merû dîn dibe. Ez vî rojê mesela tiştek ji we re bêjim. Serê sibê ez rabûm me çûmê karê xwe yani. Karê min ên rojane. Ez çim camêrekî li wê derê ji min re dibêje bonjour, erê bonjour tamam. Yani roj baş. Dibê tu dişibî Tirka, min got naxir ne ez Tirkim, ez ne Tirkim. Dibê çawa çê dibe? Dibê tu ji ku derî? Min behsa bajarekî Bakurê Kurdistanê kir. Min got ez ji Kurdistanê me. Ez ji wî bajarê me. Mêrî dibê ji Kurdistan tune. Min got tu ji ku derî? Dibe ji Îstenbolê me. Min got tu naşîvî Tirka yekê zêrîn bû. Na dibe ez Tirkim. Min got tu zorê li min dikî ku ez bêjim ez Tirkim ama ez ne Tirkim. Na dibe tu Tirkî. Eger tu li filan bajarê bî mesela em bêjim bajarê Wanê, Piranî ez dibêjim ez ji Wanê me. Dibe tu ji Wanê bî tu Tirkî. Dibe tu Tirkî zanî min got erê Tirkî zanim. Tu Tirkî zanî bî dibe tu Tirkî. Mesela serê sibê li orta Swîsre li nava bajarekî Swîsre ez radibim çim karê xwe bi Tirkekî re rûbirû dimînim û moralê min xirab dike. û bi xwe jî naşibe Tirk e. Ez dibêjim ya tu çawa mümkün e Tirk bî? Tirk fîzîkmen ji Asya navînin, Mongolin, çavê wan dirêj in, serê wan wisa ne ku tikin, kin in, qalin din. Yani eleqa te bi Tirkan tune ye. Tu hatî guherandin, tu asîmîle bûyî, tu dişibî Yunana, tu belkî Makedonî. Filan bêvan yani moralê mirova xirab dike. û Tirkî jî ez Tirkî jî pêra naaxivîm. Yani çima ev tiştên serê me hemî mantıqa netewperestî, nijadperestî. Ez dibêjim arkadaş, min jê re jî got. Ez rastî Fransîzek dêm, kes ji min re nabêje tu Tirkî, kes zorê li min nake. Ez wextê dibêjim ez Kurdim ji Kurdistanî me herkes dibêje enchanté. Yani kêfxweş bû bin nasîne te. Swîsrî dibêjin tu Kurdî kêfxweş bû bin nasîne te. Çima Tirkekî ji min re dibêje na. Ji min re dibê tiştekî bi navê Kurdistan tune ye dibe. Öyle bir isim yok dibe. Yani navê Kurdistan jî nabêje. Ez dixwazim zorê lê bikim ku bibêje Kürdistan diye bir yer yok. Wî jî nabêje. Öyle bir yer yok dibe. Ya vana hemî seqetin. Vana hemî mağdurên çapemeniya Tirk in. Yani li nava Swîsre çi karê me heye ez bi Tirkekî re wisa rûbirû dimînim muamelekî bi vî şeklê dibînim. Yani ev mantık li pê me hatiye heta Swîsrê jî me bernade. İja ji hevalê xwe re bêjim. Mesela hovîtiyekî din heye, rola çapemeniyê aqas mühim e. Çapemenî bixwaze bila kes dere wan neke. Bila kes hêsra nebarîne. Hêsrên tîmsahî bila kes nebarîne. Di mesela Narînê de hemî derewa dikin. Hemî derewa dikin. Ma ew qasa ber zaroka dikevin. Tamam, di mesela Narînê de em behsa Kurd û Tirk nekin, rast e. Yani zarok e. Zarok hemî bênasname ne. Zarokekî Ereb bêjî zarok e, Kurd bêjî zarok e, Tirk bêjî ji bo min feq nake zarok e dunyewî ye. Rast e. Ama wextê ku mêjî însanan mezin bû gunehkar û bû nijadperest ew dibe Tirk, ew dibe Ereb, êdî xwe pênasê dikin. Êdî şekil digirin. Mesela Narînê de ez naxwazim bikevim nava meseleyên netewperestî û falan. Ama do tiştek ku min xwest ez bibêjim, eger li wî gundî li Bakurê Kurdistanê hestên welatparêziyê çê bibiya li cem însanan, hestên welatparêziyê çi ye? Yani mirov ji milletê xwe hes ke, ji zarokan hes ke, ji jinên milletê xwe hes ke, jin ji însanan hes kin, mîvanperwer bin. Yani hestên welatparêziyê û netewperweriyê eger li cem însanan hebe nakeve xwîna zarokan.
قتلیان پێک ناینێ کوشتنێ پێک ناینێ تشتێک و مخواست ez bibêjim ew e lê eren keskîn gotinekî pir xweş duh bikaraniye ji dewleta Tirkiye re dibêje dibe hûn vê herêmê sûcbar dikin bi feodalîzmê bi şûnvemayînê bi mantiqek kevneperest dibe rast e û mafdar in li herêmê li herêma Kurdistanê rewşekî bi vî şeklî heye ama welakî ew mirovên ku hatin li van gundan geriyan xwestin jiyaneke nû biafirînin xwestin şoreşeke civakî pêk bînin guherînê pêk bînin jiyaneke modern nûjen pêk bînin îro hemî di zindanê we dane me pir hez kir ji vê hevokê eren keskîn însanên ku hatin mücadele kirin hewldan ji bo guherînê îro di hepsê we dane ey endamên çapemeniya Tirkiye ku îro ji me fehm nakin ji ber cehaleta xwe me qet şerma we tune ye 777 sal hûn li wê derê dijîn bi Kurdan re qaşo cehaleta we ew qas zêde ye hûn nikarin gotinekî kurmancî fêr bibin hûn nikarin ji min fehm bikin eger fehma we hebiya we zorê li dewleta xwe bikire we bigota ya heqetên ya ev hevok eren keskîn çi qas rast e însanên ku xwestin şoreşê pêk bînin guherîna civakî pêk bînin li Kurdistanê îro di hepsên me dane kîjan rojnamevanê ew xwasa mücadele kiriye ji bo berdana Selheddîn Demirtaş û hevalên wî yên ku di siyaseta kevneşopiya HDP û Dem Partî de xebitîne ji destê wan tê hemî êriş dikin hemî bûne dûrikên Tayyip Erdogan hemî Tayyip Erdogan wekî serokkomarê xwe dibînin bila li hev û dibin barek bin ama ez fehm nakim em çima ketine nebawan em çima qehrewan dikişînin yani ême pir bi rehetî em dikarin jiyanekî alternatîv ava bikin ez hêj li ser wê soza xwe me mesela nûçeyekî îbret rezalet heta bê rezîl heye ana dorê de ji we re dixwînim ez ê dîsa behs bikim kîjan endamên çapemeniya Tirk rojnamevanên Tirk ji ber vê nûçeyê bi saetan weşan kiriye keçikekî Kurd êzidî li nava Tirkiye derxistine firotinê weke kole weke cariye jaliyê kî ve endamekî Daişê endamê Daişê kî ye çeteyê berê ê dewleta Tirkiyeyê çeteyê îroyê jî hatiye li Tirkiye bicih bûye û ji çi hêz û quwetê digre em nizanin ku em zanin jî rabiye bi rêya înternetê keça me ya êzidî derxistiye bazarê derxistiye firotinê weke cariye weke kole sal 2024 ji ber zexta Kurdan dîsa Kurdan li zorê li wan kir doz vebiye niha doz hatiye teloxkirin ez nûçe ji we re bixwînim ez vê nûçe ji we re bixwînim em vê nûçe çima mezin nakin em vê nûçeyê çima mezin nakin weke doza narînê naxin rojevê û em naxin çavê wan em vê şerma mirovahiyê çima li rûyê wan naxin çawa mümkün e çima ranabin nabêjin çawa mümkün e sal 2024 li welatê me keç weke kole weke cariyetên firotin bi wê cesaretê ku karibin li ser înternetê reklama wê bikin dewere ji van re nebêje sek bavno de nebêjin heşayê sek Keşka Kurd ya êzidî di sala 2017 de ji aliyê Daişê ve hate revandin û anîn Tirkiye. Li ser înternetê dabûn ber firotinê weke kole weke cariye. Rûniştina mehkemê a heftemîn a doza di derbarê keçika êzidî de li dadgeha Enqerê hate li darxistin. Sibata 2021 di ser mala wî endamê Daişê de hatibû girtin li Enqerê ew jî bi zexta Kurdan ha ev keçika Kurd ya êzidî bi vîya we hatibû ji destê wan hatibû derxistin
جبر کو بریارا و شرطی دانین سر و رونشتنا دادگاهی د دربار ناوروکا رونشتنه ده آگاهی نه هاته بدست خستن. اره وقتی که مسئله تی درش دبه جم دولتی بریارا و شاری داتین سری. رونشتنا محکمه تعلق چاره قانون ایسال هاته کرن. اندام داعشی ناویوی صباح العروجه جو فروتنا کشکا کرد یا ازیدی تی محکمه کرن. اف داعشی لگرتیگه سینجانه انقره نها گرتیه. مرو چی بیجه؟ Yani ev bu yereki jiyan narine mezintere. Bu yereki pır mezine. Yani devê sed salê de bi kîjan cesaretê, bi kîjan cürhetî insan dikarin zarokê min bigirin bibin weke cariye bifroşin ya. Dewleta ku rêvê kiriye ji vê mantiqê re ew dewlet em dawa demokrasiyê nikarin lê bikin. Ew dewlet divê hilweşe. Ser û bin be, xirab be, milletê wî rezîl û rûswa be. ملتێک و دەستێک دەدەوێت دەولەتێ دەبێ ڕەزیل و ڕسوا بێت دەبێت داکەوێ حتا بنی ji ber ku hevûdû hilbijartine însanێk ku Tayyip Erdogan û ev mantiq hilbijartine musteheqê hemî xirabiyên ji destê AKP ne. Em ser taxifin gelo ez nizanim yani ev firotina keşka Kurd a Êzidî belkî dibe ku em êşan dibin. Niha çare çi ye? Binêrin. Min nûçeyek di derbarê çare de jî dîtiye ez ji we re dibêjim çare çi ye? Çare dibe em komîser hev bin hevalna. Ev e. Em komîser hev bin, hêza xwe bikin yek, quweta xwe bikin yek, sazî û dezgehên xwe ava bikin, zarokê xwe bişînin saziyên xwe, saziyê xwe, çand û kültürê, siyasî, perwerdê çi dibe bila bibe. Navenda çand û Mezopotamya ya Stenbolê ew bardikim ama hemî şaxê navenda çanda Mezopotamya qursên cuda cuda vekirine. Hûn bixwazin tembûr heye, piyano heye, şano heye û strangotin heye, dengbêjî, gîtar çi bixwazin. Dev. Yani hûn biçin wê derê hejmara we zêde be qursên kurmancî her tişt heye. Navenda çanda Mezopotamyayê 30 salin xebatên çand û hunerê dimeşîne. Serêlêdanên ji bo qeydê di dawiya vê mehê de bi dawî dibe meha îlonê. Hunermendê navenda çanda Mezopotamya Engin Cengiz bang li her kesî kir ku qeydê xwe çê bikin, zarokê xwe bişînin neçemê. Cengiz got, bi taybetî banga me ji bo gencan e, ji bo cîwanan e, yên dixwazin xwe pêş bixin, yên dixwastin karê muzîkê bikin beriya niha, lê nikarîbûne, îmkanê we tune biye, bila werin qeyda xwe li cem me çê bikin. Armanca me, yani armanca neçemê ew e, çand û hunera Kurdî li ser piya bigire, hunerê li ser bingeheke civakî ava bike, em li gorî mercên piyasayê tev nakirin. Di şert û mercên piyasa heyî de pereyekê zêde ji însana tê xwestin. Perwerdeyekê ji rastiya civakê dûr tê dayîn. Neçeme ne tenê cihê perwerdeya muzîkê ye, qadeke jiyana civakiyê jî her wiha dibêje Cengiz, Engin Cengiz. Dejenerebûn yani ji cewheriya xwe mirov dûr keve. Cengiz dibêje dejenerebûneke mezin di nava civakê de heye. Çand û huner li dijî vê dejenerebûnê amûrekî mezin e. Yani mirov ji eslê xwe çawa dûr dikevin di nava civakên xerîb de dibe eger mirov were wan qursan, çand, müzik, kültür mirov cardan li xwe vedikere. Ev gelekî mühîm e. Neçeme di vî aliyê de dibe qadeke jiyanê ye, dibe em xwedî li hev derkevin. Cengiz got dejenerebûneke mezin ya heyî wê bi van xebatan karibe ji holê rabe. Îro em di nava şikestineke civakî ya mezin de ne, tiştên weke tiryakê heta temenên pir biçûk jî daketiye. Banga min ya ji bo malbatê me ew e, ji bo parastina zarokê me ji van tiştên xerab. Baş e? Ji bo ku
nekevin nava xerabî pîsî û tiştê nava bajarê mezin van tîriyekan zarokê xwe bînin navenda me ya çandê qeyda wan çê bikin bi vî awayî dikarin zarokan ji van tiştan biparêzin û qeyda li navenda çanda Mezopotamyayê jî heta dawiya meha îlonê dewam dike. Yani dîmenên li Maxmûrê hene ez naxwazim nîşane we bidim ji ber ku ez naxwazim li gorî wan yani qasî bi şiklê ku ew dixwazin yani ew dixwazin terorê pêk bînin tirs û panîkê bixin nava milletê me ew dîmenên hilweşandinê ê li Maxmûrê ê deverê din însanên birîndar bûne hatine kuştin şehîd bûne nîşanê we bidim û hûn jî bitirsin ez nayêm lîstika wan ji ber vê ez dîmen parve nakim مرو عمري مرو كنا كدري زراوة بروي دري دا بقته ومرو جبر ترسي مرو نكاره رومت أخوة ونور أخوة مرو نكاره تعويض بده جانا وقتی هن گوتنین وسا کود تبلی ترکیبیه بکارتینم حوالی مد مساج داد پیام انده مشیار دکند بجه نه بجه مساج بجه پیام اری ایجا جانان اشکرم آخره پر شیار نکن لسر مسئله کردی جبر کو همه گوتنین کو درباس ترکی بونه او نه ترکینه قسمه کی وان کردینه درباس بیه مثلا از جانان دبیجن destek bile destek Türkiye destek kudret destek Türkiye deste meru destek dedi yani alikariye dedi ijberviye ki bana hemi kurdine derbasi Türkiye bune ija tişmişte usa meru per hevudu şiarne ki başe hemi gotinin derbasi Türkiye bune demez bu kartin mez bizane bun bu kartine çünkü nava meda ji her kademe civaki insanla metemaşetkin ez dixwazim ve deri insanek ku nû dest bi Kurdî kirine nû Kurdî fêr dibin jî kar bin ji min fehm bikin zimanek hêsan dixwazim bikarbînim ev jî wî heqî bidin min şikerem axire kez binêrin we çi kiriye we hûn cana wextê dinivîsînin hûn ji Kudrê tevlî dibin kîjan bajarî pir kêfa min tê ez wextê li we temaşe dikim ya me negu axwasa jî gelê Kurd sedî heftê Alî Baba pir axwasa jî pir em milletê xwe ew nekin ya ez peyama dixwînim canan silav ji te re Selahattin Özen mala te ava her hebî ez bi hemiya silav dikim ez îro navê we nexwînim hem wextikê me û hem jî ew xwaz besê dibêjim mala we ava ama di derbarê vê mesela narînê de rêja min ji we ew e mesela min 2 hefte berê vîdeoyekî çêkiriye li ser narînê mesela tekiliye çêtê falan ez hê jî li ser gotina xwe me ez neketime nava detayên mesela wandabûnê çawa wandabiye vana meselên teknîkî ne meselên teknîkî ne ama di pişt meselê de em divê mantıqa kuştinê rexne bikin ê ku li pişt kuştinê cih digirin dixwazin veşêrin em rexne bikin û bi kuştina narînê re pîsiya ku derketiye holê em rexne bikin û em xwe rexne bikin çawa heta niha heta îro jî em nekarîne biçin wî gundî em tenê di nava kesên welatparêz de mane em tenê di nava kesê welatparêz de mane em tenê xwe bi xwe re hene yani ew mantıqa ku dibêje ez tim vê derê ji we re dibêjim ev kes ji me ye ev kes ne ji me ye vê mantıqê berdin ev mantık dijminê milletê Kurd e her ferdekî Kurd ji me ye em ji hev in yani ew gundê Tavşantepe'ye çi ye hevalê me dibê karibin biçin wê derê rebat bimeşînin însanan îxna bikin biçin malê wan jinan çayekî wan vexwin avekî wan vexwin wana dawet bikin civînê xwe neyên car dibiçin neyên car dibiçin ez ji bîr nakim hevalekî me hebû bi navê Mazlûm niha şehîd bûye Mazlûm
ez vê demê xort bûm ciwan bûm hat Swîsre wisa em sohbet dikinim çar pênc hevalin ew wî pir dixwaz biçe mala welatparêzan mala însanên Kurd ne welatparêz îja dipirsî digot li vî bajarî we kî ji we dûr e kî nayê komelê we kî nayê civînê we ez navê wan dixwazim me got çi dikî me got em îşev te bişînin mala welatparêzekî ji bo razê got na ez mala welatparêza naxwazim dixwazim biçim mala kesê ku herî zêde ji me dûr e kesê ku ji me nefret dike kesê ku ji me hez nake kesê ku dilê wî hatiye şikênandin dixwazim biçim mala wî çunkî wezîfa min ew e ez însana îqna bikim ew însanê ku ez nikaribim wî îqna bikim suçî wî tune ye suçê min e ji ber ku ez bûme şoreşger min erk daye ser milê xwe ku ez însanan îqna bikim însanan bînim ser rêya şoreşê ser rêya rastiyê eger ez nikaribim vî karî bikim ez ê vî karî berdim ma suçê wî însanî çi ye nebiye welatparêz çawa bixwe bibe welatparêz dibe em rêyekê nîşan min dibe em wî îqna bikin eger 40 salî be di 40 salan de bi tonan derdor atmosfer perwerde cîran kesên cuda bandor lêkirine pere aborî menfaet her tiştî bandor lêkiriye wezîfa me ew e em van însanan îqna bikin îja însanê mîna mazlûm derketin çûn malên xelkê xwe kirin şîr û şerbet xwedan hez kirin ew însan kom kirin anîn komeleyan hejmar bû 10,000 bû 100,000 bû milyon gelê Kurd pêş ket ronî bû bi xêra kî bi xêra însanên weke mazlûman mazlûm îro di wî rêde şehîd bû îro ne bi nava me de ye ama însanên me ê bêkêriyê îro radibin li ser keda wan mazlûman çi dikin dibêjin vaya nejme ye ez ji were tişek bêjim ya rastî çi ye tu nejme yî tu ne ji mazlûmayî wextê ku tu firqî bixî nava vî milletê wextê ku tu bibêjî van ne ji me em ne çi mala wî çavî ve nexwin ji xwe dûr xin ev kes nizanim çi ye û wisa tebeqa sinif bixî nava civakê tu ne ji şopînerê mazlûmanî tu fitne fesadî dixî nava vê civakê dibe serê ewil tu werî îqna kirin tu werî serê rast kirin hurmet bikin ji keda mazlûman re neçin mala welatparêzan biçin malên kesên ji we dûr xwe bidin hezkirin bi însanan bi xatirê we bêhêviya rojên xweş azad slogana me heye çi dikim bikim bila bedêw be silav dem baş